Ji Washingtonê ji stûdyoyên Dengê Amerîka dembaş temaşevan hêja. Di bernameya Kurdvizyon ya vê hefteyê de em ê çend raporên ji Amerîka û ji nîçegehanên mêyên herêmê ji we re pêşkêş bikin. Temeşanêja dembaş. Desthilatdarê Tirkiye her du hevşeradarên mezintirîn bajarê Kurdan ya Diyarbekir girtin bi tavana ku wan alîkariya çekdaran kirine, Gülten Kışanak do şevê li balafirgeha Diyarbekir'de Fırat Anlı li malê xwe de hat binçavkirin. Di heman demê de jî polîsên Tirk davahiya şaredariya Diyarbekirê dorpêş kirin û naiştin kes derbasî şaredariyê bibin. Hûrbûnê di vê raportê de ye. Hevşaredarên Amedê Gülten Kışanak û Fırat Anlı do bi biryara serdozgeriya Amedê bi hiceta lêpirsîna terorê hatin binçavkirin. Darbe yapmak istiyor. Darbe meşru değildir. Darbe meşru değildir. Gülten Kışanak dema ku ji Enqereyê vedgeriya Amedê li balafirgehê hat binçavkirin. Fırat Anlı jî ji mala xwe hat binçavkirin. Polîsan avêtin ser malên her du hevşaredaran û kompîter û hard driverê wan tevî pirtûkan weka delîl desteserkirin. Serdozgerî ji bo Gülten Kışanak weka hicet, beşdariya wê a Kongreya Civaka Demokratîk a ku xweserî hatibû îlankirin û axaftina wê a li wê derê nîşanda. Her wiha axaftina wê ya di Newrozê de jî weka pesendayîna xweseriyê binavkirine. Serdozgerî gotiye axaftin û kiryarên wê xizmetê dike ji bo propagandaya rêxistina terorê. Her wiha hatiye gotin vesayetên şaredariyê jî ji bo rakirina mêtên endamên PKK dane bikar anîn û kirine xizmeta rêxistinê. Ji bo Fırat Anlı jî gotiye di sala 2014 de li navçeya Dicleyê ji bo endamên PKK goristana bi navê şehîdan hatiye avakirin û vesayetên şaredariyê di avakirina goristanê de hatiye bikaranîn. Her wiha gotar û kiryarên wî jî xizmeta rêxistina terorê dike. Bêjim aşîtî yane em bi hev re bixebitin. Di saeta ku hevşaredaran binçakirin avêtin ser şaredariya mezin a Amedê jî. Dora wê girtin û nehêştin ku tu kes bikeve hundirê avahiyê. Gel li ber şaredariyê kombûn û bertek nîşandan. Hevseroka Partiya Herêmên Demokratîkê DBP Sebahat Tuncel xwest bikeve şaredariyê lê polîsan rê neda. Tuncelê bertek nîşanda û got ku hûn kê ji mala kê derdixin. Hêjayê gotinê ku HDP û DBP bang li gel kir da ku xwedî şaredaran derkevin û dest bi çalakiyan bikin. Wilayeta Amedê jî daxuyaniyek bela kir û got hemî çalakî li bajêr hatine qedehe kirin. Bila gel bi hestiyarî tev bigere goh nede van bangan û li gorî qanûnan tev bigerin. Hacı Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed. Temaşevaran delal nûçegehana me İstanbulê Zozan Yaşar niha bi rêya Skype bi me ra ye ku reaksiyonên bincavkirina hevşeradarên Amedê Gülten Kışanak û Fırat Anlı ji me re ragîne. Zozan, tu bi xeratî bername Kurdvizyon? Sabê spas. Îrol İstanbulê protestokirina bincavkirina hevşeradarên Amedê hebû. Tu dikarî hinek basê xwe peşandana ji me re bikî. Belê dembaş ekî ku dizanin hevşeredarên hevserokên şaredara DBP ya Amedê Gülten Kışanak û Fırat Anlı hatin desteserkirin û derbarê wan de biryarek wiha jî hat dayîn ku 5 roj bi parêzayê xwe re nikarin hevdîtin pêk bînin. Li ser wê jî li Stenbolê û li gelemperî Tirkiyeyê biryarek hat dayîn ku xwepêşandan li dar bixin û çalakiyên bêdawî li dar bixin da ku heta bersivek bigirin. Li Stenbolê jî li sê ciya di heman demê de saet 11 da xwepêşandan hatin darxistin li qada Taksimê ya Galatasarayê ku xwestin dar bixin polîs serê ewl nîqaşek di navbera wan de çêbû. Di peyre jî bi daxuyaniyê xwepêşandana xwe bi cîhanîtin. Levent Tüzel li wir axivî Levent Tüzel danîşan kirin ku piştî darbeya leşkerî rolên demokrasî tev ji holê re bûne û rewşeke bê demokrasî û rêveberiyekî bê demokratîk tê meşandin bi wî havê rexneyê xwe kir û li gelek bajarên din Tirkiyeyê jî di derbarê van meşan da êriş hat pêk. Zozan, mirov bincavkirina Kışanak û Anlı çawa dikare şiroba bike. Dema tu li siyasetvan, hunermend û rojnamevan çalakvan daxivî ew bi çi awayî din rixînin? Gelo ev nîşana çi ev desteserkirina wan her du kesên hilbijartî?
مرۆڤ کار سێ خاڵە داوانە بنرخینە یەک پشت darbeya leşkerî îlankirina rewşa awarte ku bi biryarnameyê di hukmê qanûnê da serkirina 25 şaredarên Kurdan ku herêmê Kurda niha rewşek ew berdewam dike û hêla polîtîkayên ku di meclisê da nahê pirsgirêkên ku bi polîtîka nayê çareserkirin mirov dikare bî havê binêre ya din jî niha Türkiye'ye sistema serokatiyê tê nîqaşkirin ku dixwazin hikûmet dixwaze ku pergalekî yekane biafirîne û her wa ez dikarim tişteka wa bibêjim ku Serokwezîrê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan îro daxaftina xwe de diyar kir ku Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan daxaftina xwe de diyar kir ku Tirkiye ki di nava terorê de be heta dawî li hemberî wan berxwe bidin û diyar kir ku ew sereke muxtarên Tirkiye ku di rêveberiya Tirkiyeyê de cih digire ev jî mafên Kurda di çareserkirina pirsgirêka Kurdan da û polîtîkayên ku ji bo çareserkirinê rêyan diyaloga hemû digire ku pêşiya hemû siyasetê tê girtin niha li vir. Zota pirsa min dawî ji ev e. Dema mirov dîmenên ku tê şandina dinere gelek kamera kêm bûne. Di hefteyên borî de 24 dezgehên ragihandinê ji aliyê hikûmetê Tirkiye ve hatibû daxistin hatibû girtin. Gelo tunebûna wan bandoreke çawa li ser şopandina bûyerên nûçeyên wiha girîng li erdê dike. Gelek bandorçê dike ji ber ku êdî gel nikare bigije agahiyên radîkal agahiyên rast ji ber ku medya jî îro di destên hikûmetê daye ku hikûmet bi awayekî dixwaze bî havê birêz dixe û yê muhalîf nikarin dengê xwe bigihînin ti ciyekî ev jî bi xwe re niha îro li qadê jî yê ku ji bo şopînerên ku ji bo çalakiyê gelek kestin hebûn tenê ne ji bo wî li Stenbolê an li gelemperî Tirkiye bûyerên ku çê dibin êdî baweyekî ragîhandina wan da pirsgirêk çê dibe û hemû dengê hêzên demokratîk niha tên dixwazin bê qutkirin li vê derê. Baş. Başê nûçeganima Zozan Yaşar li Stenbolê pir spasiya te dikin. Spas demiş. Li Tirkiye însiyatîfekî nû hatiye avekirin bi navê ji bo demokrasî yêkitî. Armanca însiyatîf avakirina demokrasî û ji bo pirsgirêkên Tirkiye çareserkirina mayînde ye. İnsiyatîf li ser banga parlamenterî berê CHP Rıza Türmen ava bû û li Stenbolê konferans hat çêkirin. Li ser banga wekîlê berê CHP û dadgerê Dadgeha Mafê Mirovan ê Ewropayê Rıza Türmen însiyatîfa bi navê ji bo demokrasî yêkîtî hata avakirin. Gelek siyasetmedar, nivîskar, rewşenbîr, akademisyen, parêzwanên mafê mirovan û hunermend ji bo li Tirkiye demokrasî ava bikin, li Stenbolê bi konferansê hatin gelhev û ji bo çareseriyekê mayînde li ser pirsgirêkên ku Tirkiye di navê de ye nîqaş kirin. Cîgira Seroka Koma Partiya Demokrata Gelan, Çağlar Demirel di derbarê însiyatîfa ji bo demokrasî yekîtî de axivî. Demirel got li Tirkiyeyê polîtîka li ser dîktatoriyê dimeşe. Bejin ji görevê teravetin ya ji bê hukukî yani berê her tiştî ji bo HDP, ji bo Kurda, ji bo Aleviyan, ji bo ku demokrasî bixwaze ê ku fena AKP û sarayê nefikire hemû bi zor û zehmetê de dimeşîne. Ji bo wî hêlê jî berê her tiştî li Tirkiye anha meriv nikare bêje ku demokrasî heye ya jî bi demokrasî tê meşandin tişkî wisa tune ye li parlamento jî ji her tiştî dûrxistine ji bo ku tek ji bo her tiştî ji bo yek însanê tê meşandin ev jî dîktatörî ye anha ji bo ku dîktatöriyê ew qas tê meşandin û faşîzmê giran li Tirkiye amade xwe xebatê xwe dimeşîne ji bê wî rewşê jî anha li Tirkiye eko demokrasî, eko azadbûnê, eko aştî bixwazin ev hemû ji bo wekhevîyan demokrasiyê hatine berhev û ji bo îro jî li Tirkiye gelemperî em bêjin akademisyen bigirin heta partiyan em bêjin ji hukukî bigirin heta ku bi çapemeniyan hemû îro ji bo jin ciwan ekolojî ji bo demokrasî bixwazin wekhevî û demokrasî bê ava kirin ev hemû hatine berhev û li Tirkiye xebatê baş bê meşandin.
Her wiha du konferansê de piştî îlankirina rewşa awarte bin pêkirina mafê mirovan kêmasiya rola siyasetê û parlamento ji bo çareseriyê kêm dimîne hate nîqaşkirin. Dadgerê dadgeha mafê mirovan yê Ewropayê Reza Türkmen li ser avakirina ji bo demokrasiyê yekîtî axivî. Türkmen balkişan ser rewşa Tirkiye û got êdî rola siyasetê kêm bûye. Lewma ji bo çareseriyê pêdivî bi hevgirtineke wiha hebû. Siyasetsizleştirilmesi diyorum. Di encama daxuyaniya însiyatîfa ji bo demokrasiyê yekîtî xalên wek rejîma zordestî, rêveberiya bêhîquqî, rejîma serokatiyê, rewşa awarte, bêmakezagûnî, êrişên ku li ser mafên azadî û demokrasiyê tê kirin û pasîvîzekirina meclisê derketin pêş. Her wiha însiyatîfa ji bo demokrasiya yekîtî diyar kir ku li ser van xalan dê bi siyaseteke nû li Tirkiye ji bo çareseriyê bixebtin. Zozan Yaşar, Dengê Amerîka, Stenbol. Legor saziya penaberan ya navneteveyî ji destpêka operasyona rizgarkirina Musulê ji destê Daişê ji zêdetirin 10,000 hemwelatiyên Iraqê niha bûne koçber. Armanca ev e ku saziyên sivîl hewl didin ku hin kampên penaberan ava bikin di pêşiya qeyranê de lê gelekî asteng derdikevin holê di pêvajoya avakirina wan kampan de me raportek li ser vê pirsgirêkê amade kir. Operasyona Musulê bi alîkariya hêzên koalîsyonê hîn berdewam e. Gorî zanyariya ev operasyon yê demek dirêj bistîne û pirsgirêkek herî serekê rewşa xelkên xwecihî Musulê ye. Gorî saziya penaberiyên newnettewî di destpêka operasyonê de heta niha 10,000 kesan dest ji huwarê xwe berdan û koçber bûne. Komîteya Alîkariya Mirovan hewl didin ku ji bo pêlên penaberan amade bin. Bi rastî astengên gelek mezin hene. Em bi hemû hêza xwe van kampa ava dikin. Şerê giran bi hemû avayî berdewam e û xelkên Musulê hewl didin ku cihek aram ji xwe re bibînin. Xwedê ji hêza me razî be, em ji dijî Daişê parastin. Netewên yekgirtî diyar kirin ku hîn milyon û nîv mirov di Musulê de dimînin û wan bal li ser qeyrana penaberiyê kêşan û dibêjin divê em bi hemû avayî amade bin. The key gap now is to have sufficient sites. کێشەیە سەرەکەیە نەها ئەوە دابینکردنا شونان ji bo penaberên Musulê me çadir hene û em xwe amade dikin ji bo bijarîndin. Ne tenê kamp belê dabînkirina şunan di nav malan de jî di civakê de û em xwe ji bo rewşên tengav her amade dikin. Amadekirina kampan pêşiya qeyrana penaberan berdewam e. Lê kesên hewl didin ku ve kampa ava bikin hin aciziyên xwe tînin ser ziman û dibêjin kesên xwediyên ve erda astenga di pêşiya karê me de çêtkin. Our main challenge here is land. Pirsgirêkên sereke pirsgirêkên erdî ye. Hûn dibînin derdora kampê çûl e. Erdên baş li vê herêmê hene ji bo avakirina kampan. Xwediyên van erdan rê nadin kampan li ser erdê wan ava bikin. Bi rastî ev pirsgirêkên gelekî mezin diîne pêşiya me. Şerê dirêj ya li rojhilata navîn bi taybetî bandoreke xirab daniya li ser jiyana xelkên xwecihî. Hêzên Peşmerge û Iraqê bi alîkariya hêzên ewlekariyê di deriyê Musulê de ne û tê bawerkirin ku şerek dirêj yê li Musulê cih bibe. Di heman de em dije sivîlên vê herêmê ji ber şerê dirêj gelek westiyan e û hewl didin ku cihek aram bû malbatên xwe bibînin. Arama car, Dengê Amerîka. Kardistên Fransî roja duşeme dest pê valakirina penaxwazan ji kampa Calais kir. Ku berî 18 mehan li hela Fransîya kanala İngilîzî hatibû çêkirin. Kardistên Brîtanî ve kampê salaborî nîva ve kampê salaborî roxan dibû ku çûyîna penaberan ya Brîtanya bi reka beleman û kamyonan asteng bike. Tevê ku rêxistin mafê mirovan ev biryara hikûmeta Brîtanî bi tundî rêxine dikin jî hilweşandina kampê îro çarşemê jî berdewam kir û gelek kon hatin roxandin. Bi dehan polîs di roxandina kampê de amade dibin û penaxwazên ku li vê dere dimînin di bin îstasyona trêna ya nêzîkî kampê. Te texmîn kirin ku 6300 kes li vê kampê dijîn û ev hejmar li dema havînê de pirtir jî 10,000 kesan bû. Li gor jêderên xwecihî jimareke penaxwazên Kurd jî li vê kampê bi şert û mercên dijbar de dijîn. Grûpekî serekeyan mafê mirovan ya navneteveyî dibêje di bajarokekî Sûriyê de di mayînên çandî de erdê de ji alî Daişê ve
bi sedan sivîlan kuştiye û yên din jî birîndar kiriye ku di nav van de zarok jî hene li gor raporta çavderiya mafên mirovan an ku Human Rights Watch ku îro hat belavkirin 69 sivîl hatine kuştin 12 ji wan zarok in. Mayînan di dibistan xanî û rêyan de hatine danîn di dema operasyonan bajarê Minbiçê de. Qurbaniyên mayînan yan di demê operasyonê de hatine kuştin yan jî piştî operasyonê de ku tên zanin bajarê Minbiç bi hêzên rêveberiya Kurdan de hatibû rizgarkirin piştî 2 salî ku kontrolkirina bajarê ji aliyî Daişê ve. Ji ber operasyona berdewam û tunebûna pêdivîyan bingehîn li Musulê gelek sivîl bajardihêlin û derên deverên dîniyên ewle wek giyara. Di nav wan penaberan de kardestên Iraqî endamekî Daişê desteser kiriye. Hatina awaran ji Mosulê ya berdewam ew nûke li nahiya Geyara rojane xelek dihên. Ji ber ku jiyan li bin desthelata çekdarên Daeş gelek qurs bûye. Li gundê Bekir û Şora û Lezge û gelek gundên din dihêne nahiya Geyara. زين يعني الناس اللي بيها هسه لا يصلهم لا او خلک نهال ویره نه آف هنه نه خوارن نه تشتک هنه او سیروژن هیزک نه هات یوان رزگار بکد او جی تهنه و برسا دمرن خودی آلیکاری نگه های امه آو الکتریج نگهشتی امه Gelek caran aware dihên û çekdarên Daeş xwednav da vet şêrin. Wekû evî dîmenê hîn dibînin nûke ev Daişe hatiye dîlkirin ji layê Supayê Iraqê ve. تقبل نازحين من السيطرة الشمالية. پێشوازیە کوچبەران خەڵا باکووری تێتەکردن. ئەفسەرێکی ئاسایشا نیشتیمانی لێکولینت گەلوان دکە وان دبینە و ناوێتوان سەرڕاز دکە و پاشی سەربەز دهێن بەردان. ولگەل ماڵباتên xwe diçin me çil gelwanîn ew xelkê me ne. Yek û têkelyawî gel Daişê hebe em pêşwaziya wan dikin û wan dibin asayişa niştîmanî ew birayên me ne ew xelkê me ne em hatîne wan ji çekdarên Daeş rizgar bikin. Ev e xala pişkinîna nahiya Geyara ya ku projane psadan awarên bin destê desthelata Daeş rûy dikene evê xalê û li vêrê pêşwazî lê têtekirin ji bal Supayê Iraqê ve. Kava Umer Dengê Emerîka, nahiya Geyara. Civîna koalisyona navnetevî li dijî Daişê li Parîsê pêk hat û mijarekî herê serekeya civînê ser peşeroja bajarê Musulê bû, me raportek taybet li ser vê civînê amade kir. هێزن پێشمەرگên Kurdistanê ji Bakur û Rojhelata bajarê Mosul û hêzên Iraqê ji başûr bi piştevaniyeka qayîma hêzên asmaniyên hevpeymanan pitir ji 800 kilometrên çargûşe ji destê çekdarên terorîstên Daişê her ji demê destpêkirina operasyona azadkirina Mosul derkirin. Lê paşaroja bajarê pirnijad û Oliyê bûye cihê nîgeraniya Iraqîyan û welatên herêmê û tevaya welatên hevpeymaniya navnetewî ya dijî Daişê ewên li Parîsê li hev hatin. Serokê Fransa François Hollande ji navbirina Daişê û peydakirina aştiyê piştî azadkirina bajarê Mosul bi erkê serekî dibîne. L'enjeu, c'est l'avenir politique. Paşaroja siyasî ya vî bajarê mezin û ya Iraqê û tevaya herêmê di rewşeke zehmet da derbas dibe. Hevpeymaniya navnetewî dê karî bû bejdariya tevaya û netewan di desthelata Mosulê da bike û divê nivênerayetiya hemûyan hebe azadî û aştî nêzik dibin. Hikûmeta Iraqê piştrast dikit ku hêzên bejdariya azadkirina bajarê Mosul dikin ji pêkhatên Iraqê ne û naxwazit çi aliyeka dî bejdar bit û merema wan hêzên Tirkiyan ewên li başîkê binecih bûn. Bejdariya çekdarên Şîe ewên Îran piştevaniya wan dikit û pêşveçûnên Kurda tirs li Tirkiye peyda kiriye û niha bi behana piştevaniya Sinna û şerê dijî tîrorê dixwazit bandora xwe li Iraqê wekû li Sûriye qayîm bikit. Ku wilayeta Mosul ya serdemê Osmaniyan biya xwe dibînit. Irak'taki gelişmeler. Eger pêşveçûnên Iraqê gefê li aramî û parastina Tirkiyê bikin wek Daişê ji Sûriyê ve gefkirin yan gef ji Şengalê dijî me hebin em wê hêz û mafê xwe li gor qanûna navnetewî bikarbînin û dê operasyona leşkerî pêk bînin û ev mafê me yî xwezayî ye. Helwîstê xurtiya hikûmeta Iraqê dijî bejdariya Tirkiye behreke ji siyaseta Îranê ewa piştevaniya Şîan li Iraqê û Sûriye û Libnan û Yemenê dikir. Serokê Îranê di peyameka nerasta û xwe bû Tirkiye ron kir ku bezandina sinûran
آلوزیان مزنتر بخواه دگرد. عراق یا سوریه اگر حکومت عراقی و سوریه دا خوازا آلیکاری جولاته کی بکن او دکارن هزین آسمانیان پیاده بنیرن نابید هر ولاتک بریارن دجی قانونان نتوی بدت و بیجید لروجه کی اف دوره یا من بو نابید زدگاوی به سرسروریا ولاتان دا بتکرن کار به دستین ترکیه چندین جارا با آشکرا گوتن اگه اگر این تبلیبونا هزین ترکیه دشار سوریه دا ریگریه لپیشوچونین کتان لروش آوا و گباشا لسر حکومت عراق به همان مرم دید. تركيا أتت بقواتها تركيا هزين خوانين وكو بركة پشتوانيا جبو شر دباريا من ده داري لپكك بگره چلو موصل يان شنغالي والدورينگو كرد لي بلاو دبن دیگر یک بوچونه همو آدیان شر دجی چکدارین داعش چلو سوریایان عراق لی تبای آدیان اجنده و ارماجن تایبتن خو هنه و زور جاران قانون نفنتوی و پرانسیپ ماف مروان لبن پیدکن. خالد فتاح دنگ امریکا نونر خسریا دموکراتیک لپاریس خالد ایزا بانگ فرانسا کرکو دشری کردان یدیج داعش ده پشکریا وان بکه. ایسا د جوونه که راگاهاندنه ده دیار کرکو در فتن فرانسا هنکو آلیکاریا وان بکه. نوێنەری فرانسایê herêma ئۆتۆنۆمیا کوردان li Bakurê Sûriyê Xalid Îsa daxwaz ji deselata Fransî dike da ku piştevaniyê bidin wan di şerê li dij Daişê de. ریوبریا دموکرات یا روشاوا پیوستی به پشتوانی هیا پشتوانی ولاتی که بهس وکو فرانسا یا کو اندام د جوات اولکاری دا او فرانسا کاریگری خو هیا گلک ریبازنوی هنه کو نه له ولاتی که وکو ترکیه ببتا آستنگ دریا رزگار کرنا رقایدا Kurdên Sûriyê pir caran Tirkiyê bi hevkariya Daişê tawanbar dikin. Ew dixwazin hêzeke navnetewî li ser sinûrê di navbera wan û Tirkiyê da cêgîr bibe. اگر او 13 وزیرین براوانین ایرو لپاریس کومبون بخوازن رقا ج داعش رزگار ببد تشته بکن او حریم ج داگیر کرنا ترکیه و داعش خلاص بکن یان رین لوجستیک لوان ببرن او گر نخوازن ام سنورین لگل ترکیه جوان گروپان بپارێزin بلا هێزەکان نەتەوی li vê herêmê cêgîr bibe. Pirzgirêkên li Sûriyê bûne sedem ku arêşe di navbera Amerîka û Tirkiyê ku wekî hevpeymana wê ya NATOyê de peyda bibin. Kurd wiha dibînin ku Tirkiye hebûna xwe ya li herêmê weke zextên li ser Ewropa dibîne. Tirkiye bi dirêjahiya 7 kilometran sinûr dagir kiriye û têkiliyên xwe bi Daişê ra li Reqayê diparêze ya duê rêyên hinartina alîkariyan bû Daişê berdewam bike û ji wê jî giringtir mana xwe li herêmê ji bo givaşê li ser Ewropa bikarbîne. Amerîka piştevaniya şervanên Kurd dike li Bakurê Sûriyê û wiha dibîne ku ew di şerê Daişê de karîgerin. Lê Tirkiye ditirse ku xurtbûna Kurdan li Bakurê Sûriyê bibe piştevanî ji bo Kurdên wê. Bi ser tiştên din de li Efrînê hinarê wê gelekî bi nav û deng e û her wiha hinar yek ji berhemên giring ji bo aboriya xelkên herêmê. Lê ji ber şerê Sûrî bajar ji aliyê çekdarên Daişê ve hatiye dorpêşkirin. û ji ber vê jî cotkar nikarin hinarên xwe di bazaran de bifroşin û ev jî bandora neyînî li ser aboriya gel dike. Hinek ji wan bi hinarê dimiz çê dikin, ev dîmenin ku ji Efrînê hatine em ji we re pêşkeş dikin. Tevî şere berdewam li Sûriye û dorpêça Nusra û grûpên dîniyên tundrê Kurdên Efrînê hevil didin ku bernameyên çandî û wêjeyî li darxin. Destê çandîya Kantona Efrînê û Yekîtiyê Nivîskarên Kurd bi vê melbestê bi hev re festîvalek bi navê Roja Helbesta Kurdî pêkanî. Festîvala Roja Helbesta Kurdî li bajarê Efrînê hat derxistin. Tevî rewşa şer û tûbarankirinê lê jiyan bi her awayekî berdewam e. Bi hevkariya navbera Yekîtiya Rewşenbîran li Efrînê û Komîta Roja Helbesta Kurdî û bi duruşmeya Çiyayê Kurmên Helbest e. Festîvala Helbestê di dewreya xwe 24 da hat derxistin. Rojî em û karî pêş vadin em berdewam bikin. Di vê rewşa xerab de li Efrînê de me xwast pîr û dîsa berdewam bê. Û Efrîn li ser lingê xwe ye. Yani tu carî ji şer û tiştê dibe em jîndarin. Bîst
هلبستوان جهری ما عفرینی هلبستون خافش کش کرن لگوریوان آرمانجا به فستیوال کوم کرنا هلبستوانا و نقاش کرنا آستانگین وان هر وها پشتگیریا ویجا و زمان کردی جبركو اف زمان جبري شورش داد هات قدخه كرن اینن هجمار هلبستوان کتب لی به فستیوال بونه زیده بونه سال بری شورش جبركو بری شورش زمان کردی قدخه بو گلک آستانگی لسر زمان هبون سر وجه کردی و هلبست کردی هبون لپشتی شورش ها روز آوا هات دار خستن اف درفت چه بو هر کس زمان خواب خوینه وجه کردی ناصب که و با آفرینه هلبستان جی چروکان جی رومانان جی هلبستوانا جنجي دي فستيفال دا جيجر وكل شهر بهستن خا نبيساندن لغوري وان جن نبيساندني هاتبو بدير خصن لينا ما بينيسن جنان بين شكاندن جن وهست وهلبست قالك نزيكي هبن لمخابن ديرو كده روشا جن كنت دابو حتى روجا يرو هشتي كوج نبيسي دور كذا أفوت هاي قالك كوهيرو كوكا إيروش بتهيبت لبدري لباجار بعفرين دور پیچ کرنه که هی و ایریشه که هی کود خوازن چاند و زمان کردی تنه بکن قرب بکن لهر پینوس و هستن هلبستوانان نبیسکاران وقت چروس که لأسیمانان بین ددن و هر هبه و دنگی و پینوس وان هستان جدنگی چک وان خورتر بمینه لداوية فستيفال هلبستوان و نبيسكار تموز شمالي هاتا خلات كرن جبر زور و زحمتيا جبو ويجا و زمان كردي كشاندي أمينة مستو دنگ أمريكا عفرين نزیک دو هفته مایه بو هلبجارتنا سرکاتی امریکی نها بربجارین سرکاتی امریکا هیلاری کلینتون آ دموکرات و دونالد ترامپ ای کوماری لسر آجاندای سیاست نخویا واشنگتنی دسکنن. Is there any place more fun to be than a Trump rally? د کمپین سرکاتی دا کو دو کاندیدین پارتین مزن رخنن تند جیک دگرن. هیلاری کلینتون مروفکا هری گندلک و بویا بربجارا سرکاتیه. دونالد ترامپ جدایه. وی اوشیان نیه به سروکی امریکا و سرفرماندار گشتی. نها پیته ده اخنه را گاندنا ری بازا هر دو کاندید حول ددن جدا بیرین خواه به زلالی بودنگداران نشان بدن. If I'm elected president اگر از ببم سروک از واشنگتن پاقش بکم. in Washington D.C. ترامپ سوزا سنور کرنا گر قانون دانران دده و آجندا گشبین یا ناف و در ولات دده. ام ده دانستاندن لسر کفتن بازرگانی ینکو هری خرابم بکین. داویل کجبریا نیاسایی بینن و هاتنا پنابرام بکومن مزن را گرین. تاوانن تند و تیجیه کم بکین و دینا باجه کم بکین هر وها ام کنترول حکومت جی هشتا کمتر بکین. مگل کار لواشنگتن هنو و او ناسانن. کلینتون سوزه داده چالاکیان بکه بو آبوریا کباش. امی مزنترین کارداری بکین جشر دوی جهانی وره. کار نیو بناسازی دروز بکین امی هر وها شر دجی گوهارتنا سقا بکین و کارن انرژین کو دکارن بهن نوکرین. براستی جی هر دو کاندید کمپینان دا و سر تلفزیون ایرشن دجی هفدو بردهام دکن. Hillary Clinton's border policy is going to allow people into the country just like the one that murdered my son. My son was Captain Humayun Khan. He was 27 years old and he was a Muslim American. I want to ask Mr. Trump, would my son have a place in your America? به نزدیک بونا 8 ماه 11 مجداره ترامپ و هیلاری پتر دم خود بورینن براگهاندنا نرینن وان لسر نتوه به هیویه کو دنگ در دنگ خواب دنوان و ندجی رکبره وان. تماشاوران دلال ابو کردوزیونا و هفته ام به هفینه کو برنامه به دل وبو حتی هفته دن بمنده خوشیده دم باش. بمنم بخوشیده.